Roja سێ هێڤیا me bû nûke û paşerojê. 2 Samûêl 7 12 ta 13 12 Demê tu bimirî û diçiye dev babkeyalên xwe, ez dê piştî te dûndeha te rakim, yên ku dê ji te bi xwe bin û ez dê paşayetiya damezrînim. 13 Dê li ser navê min malekî ava ket û ez dê textê paşayetiya wî heta hetayê damezrînim. Xwandina Evrûke ya Pertûka Pîroz 2 Samûêl 7 Di 2 Samûêl 7 12 ta 13 da Xwedê bi rêka pêxember Natanî li gel Daûd paşayê diaxivît û sûzekê didetê. Daûdî di vîya perezgehekê bû Xwedê ava biket, belê Xwedê bersiv da û gote Daûdî ku ew nabête ew kese yê ku dê perezgehekê bû Xwedê ava ket. Xwedê Daûdê piştras diket ku piştî mirina wî êk ji dûndeha wî dê paşayetiyê damezrînît ya ku dê heta hetayê berdewam bît. Ev têkiste jî amajeyê bi Silêmanî didet, kurê Daûdî, yê ku dê perestgehê li Urşelimê ava ket. Her çawa bît ji layekî dî ve, ev ayete amajê bi Mesîhê sozpêdayî didin, yê ku dê paşayetiya xwe bû heta hetayê damezrînît. Demê ayeta 13 dibêjît, ew dê malekê bû navê min ava ket. Ew me dubare piştras diket ku Xwedê dê maleka pîroz û perezgehekê damezrînît. Di peymana kevin da, di êk paşa 6 da, em dibînin ku êkemîn perezgeh bû Xwedê ji layê Silêmanî kurê Daûdî ve hat bû ava kirin. Her çawa bît ew perezgeh hat bû wêran kirin. 2000 salan berî nûke Mesîhê, dûndeha Daûdî, paşayê paşayetiya Xwedê hate cîhanê, belê ne ku da avahiyê Urşelîmê dubare ava biket. Lê li şwînê maleka zindî û giyanê di nava gelê Xwedê da ava biket. An ku kenîseyê ew perezgeha Xwedê Evrûke ava diket, kenîseya wî ye. An ku civaka bawerdaran Efesos 2:22 derbareyê bawerdaran behs diket û dibêjît. Bi wî hîn jî pêk vedihêne ava kirin, da bibine xaniyek ku Xwedê bi rêka giyanê xwe têda akincî bibît. Ew mala ku Xwedê nûke ava diket, civaka bawerdaran e. An ku kenîse bi rêka Îsayê Mesîh Xwedê xelkê ji mirinê qurtal diket û ewan dikete xêzaneka bawerdar ya ku bi rêka Îsayê Mesîh hatiye dîtin. Di ser hindê ra, Xwedê hêviyê didete me demê di ayeta 13 da dibêjît, ez dê paşayetiya xwe damezrînim. Belê ew dê çawa hête damezrandin, Xwedê paşayetiya xwe di nava hemî miletan da bidamezrînît. Li roja dumahîkê, hemî bawerdarên cîhanê ji her hozekê dî pêk ve li gel bawerdarên Kurd perestina Îsayê Mesîh bikin. Di İncîla Pîroz da aşkira kirin 7 ta 10 dibêjît. Piştî van tiştan min berê xwe dayê. Ev e cemawarekî mezin, kes nedişiya bihijmêrît, ji hemî millet û hûz û gel û zimanan. Li beramber textî û li beramber berxî di rawestiyayî bûn. Cilkên spî li ber wan bûn û tayên dar qespê di destê wan da bûn. Wan bi dengekê bilind gazî dikir û digot: Qurtal bûn bi destê Xwedayê me, ew ê li ser textê rêniştî û bi destê berxiye. Lewma Xwedê me piştras diket wekû her milletekê dî. Gelek Kurd dê hêne qurtalkirin û paşayetiya wî dê di nav milletê Kurd da hête damezrandin. 2 Samûêl beşê heftê me piştras diket ku paşayetiya Îsayê Mesîh çi caran bi dumahîk nahêt. Me hêvî heye ku Xwedê perezgehaka pîroz bidamezrînît, ya ku civaka bawerdaran kenîse ye. Her wisa me hêvî heye ku Xwedê dê paşayetiya xwe di nava Kurdan da damezrînît. Di ser hindê ra, em bi hêviya bihêz dijîn ku paşayetiya Îsayê Mesîh dê heta hetayê berdewam bît û bawerdar dê li gel wî li beheştê bin.
سرکفتنا عیسی مسیح لسر مرنه یادم کی نبو. بریکا خاجدان و رابونا جمرنا عیسی مسیح او هتای لسر گناه و مرنه بسر کفت. اوسا خلق جهمی ملتان لگل خو داخواز کرنه جیانا هر و هر. پرسیار جبو رنگ ودان و چاوگیریه. اره چوا افسوزه که مسیح پرزگهک یان مالکا پیروز بو خود آواده کد، تا هاند دد که خدمتا کنیسای آوی بکی. نویج ای خوده ام سپاسی و پسناتا دکین که تا ام کرینه پارچک جی پاشایتی خو یا هر و هر و ام جوی بهیوی بونه قرطال کرین و جوی بهیوی بونه که بری بنیاسینا تا مهبو. ام دعا بو ملت کرد کن که او وی هیویاد عیسی مسیح دا هی بزانن. ام سپاسیاتا دکن جبو قرطال کرنا هندک مروفان جهمی هوزن کردی. ام پسناتا دکن جبو هیویا میا هر و هر چونکو تو تخت خوب و حتا دا مزرینی که تا ام اینای ندنا و پاشایتی خدا یا که ام چه جاران جهجی نبوین. به ناوی عیسی مسیح آمین.